Li jimareka welatan malbat 80 ji sedeyê dahatên diravên xwe bo kirîna xwarinê xerc dikin. Li Rojhilata Navîn nan zor kêm bûye. Ji ber xwepêşandanên dijî bilindbûna nirxê xwarinê hikûmeta Haîtî li ser desthilatê hatiye ladan û li Asya serbaz nûke nobetdariya birincî dikin. Greg Barrow bo rêxistiya bernama xwarina cîhanî ya ser bi Neteweyên Yekgirtî kar diket. Komelek girifta sebaret bi vê kêşê serê xwe hilda bihayê giranê sotemeniyê, giraniya kelûpelên xwarinê, bi egera werarbûna aboriyê Çînê û Hindistanê, diyar da bikarînana berhemên çandinê wekû sotemenî li cihê bikarînana wê wekû xwarin. Şarezayên cotkariyê dibêjin gorîna fermana hikûmeta Amerîkî bo zêdekirina bikarînana sotemeniyê ku bi berhemên cotkarî têne çêkirin bo heye giraniya nirxê xwarinê bîn texar. Lê Nicholas Maynot li Enstîtuya Nêvneteweyî bo vekolînê li ser rêbaza xwarinê dibêjit egerên dî ji kar dikene ser bilindbûna nirxê xwarinê. Zêdebarî hindê kêmahî li hindek pêdiviyayê hey, hişkayî li Astralya dexl û dan li bazariyê kêm kirî û jimareka berhemhênera firotina derametî kêm kir wekû bersiv bo bilindbûna bihay. Ukranya bend ê xistine li ser hinartina dexl û danî û Viyetnam û Hindistanê bend li ser hinartina birincî danan her ji ber hindê hebûna dexl û danî li bazarên cîhanî kêm kiriye. Li seranserê cîhanê bo heye bi kêmî ve 850 milyon kes rûbirûya birsê bin. Josette Sheeran rêvebera giştiya bernama xwarina cîhanî ye. Pileya taliyê û nexweşiyê li cîhanê her ya zêde dibit. Sinamiyeka bêdeng e ku rêzê li çi tuxîbe nagiret. Ajansa xwarinê daxwaza 755 milyon dolara diket wekî harîkariyên xwarinê û daxwaz li rêberên cîhanî diket da harîkariya cotyarên welatin birev pêş diçin biket. Maynot dibêjî dest û dar dê zor xirab bit eger cîhan bi zûtirîn dem vê kêşê çareser neket. Çê dibit bihayê xwarinê bi berdewamî bilind bibit û çê dibit em tûşî xelayê bibîn, bi taybet eger bûca harîkariya xwarinê neête zêdekirin. Nirxê germê yê hatiye xwar lê nirxê birincî ku xwarina serekiya nîva rûniştevan cîhanî ye ew di sala borî du hind bûye. Neteweyên Yekgirtî radigihînit ku nirxê xwarinê li sê salên borî li seranserî cîhanê 80 ji sedê bilind bûye. Bînerên hêja ev raporte li Dengê Amerîka hate belavkirin.